Lazım ve kakubet Cümümin ara hizmet Jime şahi kaymet Hem de khwazım bu hürmet Lazım ve kakubet Cümümin ara hizmet Jime şahi kaymet Hem de khwazım bu hürmet Bê akubet nexweşe derd û elem û êşe Biratiya İslamê ji nûra qelbran nexşe Bê akubet nexweşe derd û elem û êşe Biratiya İslamê ji nûra qelbran nexşe Çi Kurd û Türk û Ereb mezheb terîk cemaet Çi Farz û Çerkez û Laz li hev bikin imtiyaz Çi Kurd û Türk û Ereb mezheb terîk cemaet Çi Farz û Çerkez û Laz li hev bikin imtiyaz Ey fekî û Taliban hûn alim û medresan Varisê peyxemberan ji bo hürmeta Kur'an Li hev bînin mümînan li hev bînin însanan Ey fekî û Taliban hûn alim û medresan Varisê peyxemberan ji bo hürmeta Kur'an Li hev bînin mümînan li hev bînin însanan